Tamam. Hello! Careka dîtir. Ev e bû cara siyê. Ez Newroz Oremarî me yan jî gelek heval min tniya sênif Newroz Zaxoyî. Hên çi dibêjin bêjine min. Heskê bo min jimarekê danin. Bêjin Newroz jimare hinde. Jimare 13 nebêjin. Baş ev e beşê ev e beşê siyê ye. Gelek qutabiyêt min ku hîn zan ez feylesûf im. Gotin baş e feylesûfê mezinê têgihiştî Kak Newroz, Seyda mamosta ka bi me bêje ka ka hizir reya te dîtina te ka çi ye? Min gotê baş e. Gelê qutabiya gotê belê ez benî. Min gotê herin bo min pênc kora bînin, pênc kora li gel kerekê. Gotin bo çi? Min gotê ka herin bînin paşê dizanin ka bo çi. Qutabiyê min çûn pênc kore înan. Pênc kore înan û kerek jî înan, kerek li wêrê. Min gote wan qutabiya bila her koreyek beşekê parçeyekê kerî bigirî. Êkê serê kerî girt. Êkê guhêt kerî girtin. Êkê pişta kerî girt. Êkê jî kuriya kerî girt. Êkê jî ew dexelê dexel û mexelê kerî girtin. Baş e. Li vêrê min pisyar kir. Min got ew kurê ku serê kerî girtî. Min got kurê jimare êk. Ka bo min bêje hêzer çi tişt e dîtina te de, dinya çi tişt e dîtina te de. Gotî ez benî hêzer ha ha ev e. Goskê avê ye. Goskê avê ye. Çunku serê kerî girtibû. Wek bo wî wekî goskê avê lê hatibû. Gotî gotî goskê avê ye. Min gotê baş e. Min gote ker min gote korê duwê ev ê ku guhê kerî girtî. Min gotê baş e ka tu bi me bêje jimare du, kore jimare du. Ka tu bi me bêje hizir çi ye, dinya çi tişt e? Gotî Seyda feylesofê mezin Newroz, dinya şekal e, a şekal e. Çunku guhê kerî girtibûn, gotî şekal e. Gotî şekal e. Min gote ev ê korê jimare sê, min gotê baş e ka tu çi dibêjî? Dinya çi tişt e, hizir çi tişt e? Gotî Seyda Newroz, gotî ew her dukê dîtir ew dixelet in. Ew tiştekî ji dinya nizane, ew kore ne. Got, ewî pişta kerî girtibû. Gotî hizir dinya ev ev e, text e. Ez ram ha ha de di ser textê xwe razî me. Ram pex kemê xewa min dêtin. Ew li wêrê nivist. Ev korê çarê, min gote korê çarê baş e, Seydayê korê jimara çar ka tu bi me bêje ka dinya çi tişt e? Gotî Seyda Newroz, hizir û dinya çi tişt e? Nayê te derve. Allah asê bû ev e. Çunku ewî kuriya kerî girtibû. Gotî kuriya kerî, gotî gêske, a gotî gêske. Gotî ez rabim dê pê dê dê rabim evê evê û dê evê ji werî dê pê malim. Me gotê baş e. Me zira xwe kir. Min gote kurê jimare pênc. Min gotê ka tu bi me bêje kurê jimare pênc dinya çi tişt e? Gotê ey feylesofê mezin Newroz. Dinya tu nizanî çi tişt e? Ewî Me gotî ewî çi kiribû? Ewî dexel û dexel û mexelê kerî girtibû. Ew tiştê kerî ew girtibû. Gotî dinya ha ev e. Gotî darê şirtan e, darê darê polîsan e. Ha ha heçî bax bidin dewra vî darî dê vî darî lê dem. Gotî ew her çarê dîtir ew dixeletin. Ew dikure ne ew dinya nizan ew dinya nabîne ew tiştekî dinya nizan ew ew nizan ka dinya çi tişt e ew nizan ka hizir çi tişt e. Dinya ev e ha aha ha gotî ev e ha ez ez diram tiştê ew ê kerî girtibû gotibû ez diram her kesek dijî axiftinan baxivî ez ê ez ê bi vê darî dê lê dem. Ev darê şerta. Vêca hizir em jî wekî wan kûrayî ne. Em jî wekî wan pênc kûra ne. Êk dibijtin dinya hosa ye, reş e, êk dibijtin spî ye, êk dibijtin pîvaz ye, êk dibijtin. Kesk e, êk dibêjtin zer e, êk dibêjtin sor e, her kesek di dîv têgihiştina wî li dîv ka biçikatî çi gotîne, çawa mezin bûye, piştîngî jî ka ewî çend xandiye, çend xwe pêş êxistiye. Ne şert e mirovê wextê ez dibêjim xandî ne şert e ku te doktora hebin, te macistêr hebin. Hindekê te hên çar doktora, pênc doktorahê te hên, sê çar macistêrê te hên, bes her paşkeftî ne. Çunku li wêrê ferqa heye mabêna mirovê xandewar û mirovê roşenbîr. Mirovê muteellim li gel mirovê mutheqef ferqiyeka mezin heye. Li vê vîdeoyê min diviya bi we çi rûn kem, diyar kem? Min diviya bi we diyar kem ka çawa em êk û du qebîl bikin, hizr û êkî tir qebîl bikin. Em hemî di vê dinyayê de êk mal me ya hey. Me hemiya heqê hey, heqê jiyanê. Me hemiya hey, me hemiya ev ev mafê jiyanê hey ku em em pêk ve bijîn. Di çi sîstema ragirîtin? Sîstemeke dibêjine demokrasî. Demokrasî çi ye? Bêjeyeke Yunanî ye. Ji du beşe hatî. Demo yan demo yanî xelk. Krasî, kratye yanî desthelat yanî hukum. Aha ev ev jî hukum me kir ket. Demokrasî yanî hukmê xelkî. Û heker bîra hewel kelîma demokrasî nehat hema bîra xwe li birayê Tehsîn Tahê bînin. Ev jî xiyanetê li me dikin. Deqekê. Tu her berdewam be. Deqeyek. Dirust e? Baş. Hêşta baştir. Bîra xwe li kak Demokratê bînin, Demokrat Taha birayê Tehsîn Tahayê. Û bîra xwe li kirasê bînin. Ew ew stranek dibişt ya flokirê dibiştin kirasê de melese. Bîra xwe li wê bînin dê demokrasî te bîrê. Eke eke ne te bîrê ez ê bibijim. Bijtin çi dibijtin? Bijtin Kirasê te melese lê hawar lê lê hawar lê lê hawar lê Kirasê te melese can û can Can qurban ayn. Mebesta min li vêrê ew e, hizra te çi bîtin bila bo te bîtin, hizra min çi bîtin bila bo min bîtin. Ji yasayê, ji qanûnê em dernekevîn, em zerara êk û du nekeyn. Te mafê jiyanê hey, min mafê jiyanê hey. Û heke reya te li gel reya min nebîtin, mana wê nîne tu ez te bikujim. Yan heke reya min li gel reya te nebîtin, mana wê ne tu tu min bikujî. Te Xwedê xwe hebîtin, tu îbadeta Xwedê xwe bike. Min Xwedê xwe hez, ez dê îbadeta Xwedê xwe bikem. Êkî hey bê Xwedê ye, bê diyanet e, ew ew jî ew jî ew jî hurr e. Êkî hey nîv bi nîv e, ew jî azad e bi kêfa xwe ye. Ev azadiyê dibijinê çi? Ev azadiyê dibijinê Liberalization. Liberal, mirovê liberal çi ye? Mirovê azad. Mirovê azad. Mirovê azad çi? Ne ku mirovê azad yanî mirovekî heywana lê bitin hema her kes hema her tiştekî dilê mirovê xwest mirov wê biketin. Ne. Azadî et yasayê de, et çarçoveyê yasayê de ku mirov mirov diziyê li xelkê neketin, mirov kuştinê neketin, mirov te'de li xelkê neketin bes wekî dî hizir û bîrê te ka çi ne? Ka diyaneta te çi ye? Kulturê te çi ye? Te divê çi bikê bo xwe, bo jiyana xwe? Tu li wêrê tu azad bî. Yanî lîberaliyet, azadî li gel demokrasiyetê pêk ve girêdaye. Vêca ev miletê ku em, ev miletê ku demokrasiyetê de nebîtin, lîberaliyetê de nebîtin, di berê xwe de daimen berdewam xelkê wî, xelkê wêrê yê fêrî direwa bûyîn. Fêrî nîfaqê bûyîn. Newêrin rastiyê bêjin. Newêrin ya dilê xwe derêxin. Bes di berê xwediyê it mujtemeyekê civateka demokrasî liberal çunku tu bi xwe dijî, te divêt bi xwe bijî, tu azad î, hizreta te azad e, tu şerm nakey, tu ji kesê natirsî, tu ji dewletê natirsî, tu ji hikûmetê natirsî. Ya dilê te de tu dibêjî û şerm jî nîne û eyb jî nîne Û xelk, xelkekî heye dê goh xwe dide te, xelkekî dibijit wellahî vaya rast nîne, xelkî dibijtin wellahî min şûle pey ne, xelkî dibijin wellahî nîv bi nîv. Evel vêrê lîberaliyete te, azadiyete te, mafê demokrasiyete te hate yanî parastin. Bi daxa wekî dibêjin cihê heyfê ye, miletê me yê Kurd çimku heta neke me dewleteke serbixwe nîne, wekî jî em li bin destê xelkê, ev xelkê jî kî ne? Paşkeftî ne. Xelkê meselen Ereb in em ê dagîr kirîn, Ereb paşkeftî ne. Tirka em ê dagîr kirîn, bindest kirîn, Tirk paşkeftî ne. Fars em ê dagîr kirîn, Fars paşkeftî ne. Yanê tu berê xwe diye wan, meselen tu Ereba berê xwe bidiyê, Di te behsê tarîxa xwe ken. Me ho kire hew, tarîxa me ho wisa û diyaneta me ho wisa û filan kes ho wisa, bêvan kes wisa û em mihtacê ilmê tazanî nîn. Em mihtacê rojavanî nîn. Em mihtacê teknolojiyê nîn. Me ilmê xwe heye, me tarîxa xwe heye, em ereb ho wisa, ho wisa, ho wisa, ho wisa. Li vêrê me çi diken? Eve nik dilê xwe yê medhê xwe diken. Bes yê hîlê li xwe diken, yê xwe têxine telkê de û ewan ha ji xwe nîne. Çimku dinya pêş keft, dinya çû ser banê heyvê, dinya çûn kewakibê dîtir keşif kirin, dinya çine maye çine ser Merîxê û ev hêj di xewnê di berê de. Yanî miletê Ereb barevtir ji wan ez behs dikim. Ne ku hindek wekî dibêjin kesayetî, individual, li vêrê derkevîtin ew ew ne hesêb nîne. Barevtir miletê Ereb wextê em berê xwe bidînê miletekî paşkeftî ye. Li kêrê dijîtin Dinya nûke de najî dinya berê nûke dijî. Dê zivrî te ve berî 1400 sala ka çi qewimiye. Yanî berê xwe de roşenbîrêt ereba. Berê xwe de nivîsandinêt wan. Berê xwe de kitabatêt wan. Bara pitir ji wan wextê taxivin û ferqê bixe mabêne ew katibêt wan ê berî 1200 sala, 1300 sala ka wan çi nivîsî. Yanî çi ferqiyeke wisa mezin nîne. Newêrin tiştekî nîbêjin. Berê xwe de Îraniya ev ev ê ku muteasib bi ji nahiya diyanetê ve mezhebê ve ew jî her wisa ew jî me dikişne ve bo çi? Me dikişne ve bo tarîxa kevin. Îmam Elî hu kire hew, Îmam Hesên hu kire hew, û ki me gîrê bo Îmam Hesênî û Îmam Elî. Ê babo Îmam Elî, Îmam Hesên berî hezar û tiştek sala bû. Berî 1300 sal, 1400 sala bû. No ke bû çi tu dike girî? Elbet, mesleheka siyasetê de hey, dibêjinê şoreşa Huseynî ku berdewam bîtin, ew jî bin ve bin ve siyaset e, ser ve ser ve dîn e, kî qazanc ji vê tiştê diketin? Ev ê ku hukmê dikin, ev ê ku desthilatê digirin.